Silav, em niha li pêş firokxaneya Ronald Reagan li Washingtona paytext in. Şevê din li vir li piş me bûyereke trajedîk çêbû ku di encama wê de firokeyeke kampanya American Airlines li helîkoptereke leşkerê Emrîkî da. Di encamê de hemû kesên li ser her du firokeyan bûn ango 64 kesên di firokeya American Airlines de û her wiha sê kesên di helîkopterê de hemûan jiyana xwe ji dest dan li gor agahiyên karbidestên Amerîkî. Ev bûyer di demekê de hat ku dema firokeya medenî hewl da ku li vê firokxaneyê deyne lê ew lihevketin li ezman çêbû. Her du firoke ketin nav çemê Potomac ku helvêdekê li pişt me ye. Wekû min got di encama wê de hemû kesên di her du firokxaneyan di her du firokeyan de jiyana xwe ji dest dan. Karmendên rizgarkirinê hewl didin ku hemû laşên qurbaniyan ji wir derxînin. Hîn jî operasyonên hewlên rizgarkirinê berdewam dikin. Serokê Amerîkî Donald Trump di gotarekê de got ku ew ê dest bi lêkolînekê bikin. Niha komîsyoneke vekolînê hatiye destpêkirin ji bo ku sedemên vê yekê werin derxistin. Her kes dizane ku diyar e koordînasyon di navbera her du aliyan de tune bû tevî ku desthilatdarên kontrola esmanî li vir dibêjin ku her tişt temam bû lê niha ew tîmên Vekolînê wê dest bi karê xwe bikin. Dengê Amerîka jî wê gav bi gav nûçeyên herî dawî girêdayî vê bûyera trajîdîk ji we re pêşkêş bike.